Li ser daxwaza Nûneratiya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Ewropayê îro bi dehan welatiyên Rojavayê Kurdistanê li pêşiya Ofîsa Netewên Yekgirtî li Cinêvê xwenîşandanek ji bo piştevaniya nûnerên Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê di nav şanda opzizyona Sûriyê de li dar xist. Bi rastî hazirbîna me li vê derê em piştevaniya Encûmena Niştîmanî Kurd bikin. û dengê xwe bikîn nivî kongirê niha berdewam dibê û û daxwaziya me mafê gelê Kurd e û em wek Encûmanê Niştîmanî Kurd em dibêjin Sûriya îtîhadî, demokratî, teadudî, federalî ji Kurda re. Xwenîşandana Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê ya Cinêvê bi amadebûna Serokê wê û endamê Komîta Pêwendiyên Derve yê ENKS'ê Kamîran Haco û endamê Şanda Bilind ya Danûstandinan Doktor Ebdulhekîm Beşar bi rê ve çû. Ême hatina me ji bo ji bo piştgirtiya şanda me yî di hundirê opozisyonê dikin. Ji ber aniha hinekî astengî çêdibin li ber berdewamkirina Cinêfa Sê û bi taybet jî ew meselê mafê ê meselê mirovî Yanî yan ji bo sekinandina şer jî, ji bo wî berdana girtiya, ji bo wî dorpêçkirin vebe. Ew meselane hinek bûne astengî. Lê ême wek şanda Encumena Niştimanî Kurdî gem hatine, em dikaribin berpirsiyarê melefê Sûrî yê hemû dewleta bibînin di van rojê bê de. A din ew emzeyê gi miletê me dabûn hevdû de em karibin bigihînin gelek aliyan. Di xwenîşandana Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê ya Cinêvê de gelek çalakvan û siyasetmedarên Rojavayê Kurdistanê beşdar bûn û tê de piştevaniya şanda Kurd li Cinêvê hat kirin ku ji gelek welatiyên Ewropayê ji bo beşdarîkirin di xwenîşandanê de hatibûn. Em hatine piştgirtiya wefdê xwe bi arada Sûrî û bi taybetî wefdê Encûmena Kurdî ku tê de ye em piştgirtiya wan bikin û ji bo mafê min yê Kurdî di Federaliya Sûriya Musteqbel de Bê bi cî bibe. Nûneratiya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Ewropayê beriya du rojan bang li revenda Kurdên Rojavayê Kurdistanê li Ewropayê kiribû ku îro Çarşemê li pêşiya Ofîsa Netewên Yekgirtî li Cinêvê xwenîşandanekê li dar bixin wekû piştevaniyek ji nûnerên Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê li nav şanda opsizyona Sûriyê di danûstandinên Cinêvsê de.